evare de kerekela tavhavine de beyte hejareki reşaşkiri de destên min da hêviyên baskosandî ez û xeyalên şikestî qala nebûna te dikin ji birînên lal re di taldeya sîberên kolanên farqînê de. Belê temaşevanên hêja wê ji hezên delal em bi vê helbest xwendina helbestkar Dildar Welat dest bi bername xwe ya bîra wêjeyê dikin. Kekê Dildar em berê her tiştî dibêjin dilê we sax be, dengê we li dinê be ji ber helbest xwendina we. Dîsa hûn gelek bi xêr û xweşî hatin bernameya me ya bîra wêjeyê. Em gelek spas dikin mamoste hûn jî bi xêr hatin. Spas we dikin û keda we sax be. Gelek serçavar hatin mamoste. Gelek sabî ser û çav nêşin her hebî. Belê kekê Dildar wek em dizanin hûn jî bi salan e bi kar û xebatên wêjeyê ve têkildarin. Lê berê ku em derbazî kar û xebatên we yên wêjeyê yên helbestkariyê bibin, em dixwazin hinekî Dildar Welat nas bikin. Dildar Welat kî ye? Tiştê ku berê Dildar Welat daye xebatên wêjeya Kurdî helbestkariyê çi ne? Em dikarin bi kurtasî bi temaşevanên xwe re parve bikin. Belê. Ez ji navçeya me farqînê me. Li gundekî farqînê hatime dinyayê gundê bi navê Heseyn ka. Belê. Em zarok bûn gundê me di pêvaja xerakirina gunda da gundê me ku hat şewitandin em koçî Batmanê bûn di temenekî zaroktiye de em koçî Batmanê bûn. Ez wek Dildar Welat ez her tim di nav lêgerînekê de bûm. Yani min dixwast ez her tim em bêjin di nav lêgerîna ku gelo jiyan wê bi çawekî bidome û sedemên ku em bêjin di jiyanê da hestên merva em bêjin ramanên merva fikrên merva ku ji bo ku têşe bigirin hîn di zaroktiye de ez ketim nav van lêgerîna. Piştî em temenekî zarok da ku em me koçî Batmanê kir li wê derê min yani ez wek di temenê xwe zaroktiye de jî ez pir mij çand û hunerê hes dikir û her tim bala min çû ser çand û hunerê. Di radiyên heremî de ji ber ku me piranî li stran û helbestên Kurdî godar dikir em dikarin vêjin di wê pêvaja zaroktiye de ez ser şexsê xwe vêjim ez dikarim ez deme Kurd ji asîmlebûyînê xelas bûm yani. Belê. Di vê navberê de wek em dibînin xwe çavên we ji aliyê fîzîkî ve baş nabînin. Yani wekî em bêjin di wir de astengî heye. Lê ev bawerim ji zarokartiyê dest pê kiriye û vê yekê jî bandoreke mezin kiriye ku hem ji aliyê mêjî ve em bêjin hişê we pêş bikeve hem jî wek we gotî ji aliyê em bêjin bihîstinê ve vê yekê bandoreke çawa kir ku em bêjin hûn ji aliyê fikr û ramanî ji aliyê hest û giyanî ve bikevin nava lêgirineke hêşxurtir. Belê mamoste wek tê zanîn yani di astengdariya de ez bawerim astengdariya herî sereke ku mirov ji dîtina çav bêparve an jî dîtina çavkên ve di temenekî herî biçûk da ev li ser min hem bandor çê dikir hem jî ev nedîtin min digot ez ê çawa di vê rewşê de ez ê bikarivim jiyaneke ku meriv bikarive li ser piyê xwe bisekine ava bikim. Her tim di nav van lêgerîna da di nav yani di em bêjin di vê çerçevê de min xwest ez jiyanekê ji bo xwe bidim ava kirin. Her tim di nav lêgerîna da bûm. Di wî warê de em hatin piştî wek min got yani em ji gund hatin Batmanê hîn bêtir min jiyan nas kirin min zanibû ku em bibêjin berê me li ku ye sedemên ku em bibêjin berê min da vê xebata bi taybet çand û hunerî û xebata nivîskartiyê jî hîn di temenekî zaroktiyê de min dest pê kir û min hewildan kirin. Di vê zor û zehmetiyê da gelek zor û zehmetiyên xwe hene rewşa nedîtinê bi taybet ku li ser meriv hakîm ve yani
من بتایبەت سەری ژبەر حەزکردنا خۆی خواندنێ من دخواست ئەس پڕ بخوێنم دبستانە من قەید نەتکرد ئەس دچووم کورد دەرێ دبستانە ئەس ڤەدگەریام دبستانە من قەید نەتکرد گوتن هەنێ ژبەر ڕەوشە چاو تنکاری بخوێنی و بنویسنی من ئەڤیا من تەشویقی کو ئەس بخۆ خۆ پەروەردە بکەم هێن تەمەنێکی زاروتیەدا ئەڤیا من تەشویقی بڤێ ڕەنگی کو ئەس خۆ شخصیەتە خۆ پەروەردە بکەم خوا بخوا لەسەر پێ خۆ بگرم خۆ پێش بخم ji çapemeniye ji rojnameya duê wan demada hîn newekin ha min dikarî û hinek bixwanda jî yanî li ber tava rojê ji ber wî min di temenekî biçûk de min fêrî xwendin û nivîsandinê kir û şûnva jî her kes xwendin û nivîsandinê fêr bûm bêguman hestiyarî her tim ji xwe li ser min hakîm bû ez mirovekî hestewar bûm بو و گردای از کتم سرور یا ویژه است کارم سابجم yani. بله و قالا شوتاندنا گوند کر براسی جد انجام تکوشینا آزادی کردستان دا جالیه دستلاتداران و به حضران گوند کرده هاتنه شوتاندن به گمان دما او گوند هاتنه شوتاندن هون هیچ زاروگ بود ده زاروگ بوی ve hesteke çaval ser tekir de dema peyvajwa nivîsandina te de anjî dema ku berê tu binivîsî vê yekê bandoreke çawa kir ku tu berê xwe bidî wêjeya Kurdî ya din jî em bêjin di çavkaniya xwe ji Kurd girî yanî em bêjin çavkaniya hestên te ramanên te ji ku derdin yani وەک گوت ینی چاوکانیاوی خۆ سەرپێهاتین و مرۆڤ ژیان dike malbata mirov jiyan dike gelê meriv jiyan dike yani em bêjin ji van serpêhatiya û ji van serboriyên ku di ser me re borîn dema mesela ti cercbîra min naçe dema em di sibehek sebatê de em ji gund me koş dikir em derketin ser ya riya gund em riya gund jî gerek em payavtî نزیکی 5-6 کیلومتر بچونا تا کم بچونا جیک عربته و ام بچن ام دبن بمب باران کل در دوری گند هات بمب باران کردن ام دبن دنگی بمب باران داشتن تمنی که او قصف چوک ده هر بمبایک دما دتاقیه مرود کارویج حجره کی زندی دهشت دسری مرد داش بود پیش روزی کم مرود بکاروی صدمه‌وی لیوه بکوله و بگه برهم باور بکن از ماموستا دوی تمنی خوی بچوک داجی دما از دوی ریویتی دابم جی من هر تم من شخرا وسط گفت گلو چما من به هزار هم چما سری خدا کوم دکرن او چما بوین پشتی تمنی کی کو تی بگهی و هول بدی وقت بيجي بخوب حاسي و ليفا بكولي الرابوريا خو فاغاري و ليفا بكولي و بخوزي بكي برهم ام فيجن وان چمابونا من تشویق کرد که از تمنکی گلک بچوک دا از خفیری خوندن نویساندن بکم و از پاشاروجا خوب بنویسنم. شاید انجام ویلی گرینه ده انجام وان هست و رمانین وده و پرتوکه که هلبستان یا بناو رونیای نویسینم. ام دکارم بکورتاسی بحثا رونیای بکن. رونیا یا کیه چافکانیا خواهی کو گرتیه چه دینه زمان چه ود بیجه رونیا؟ بله. رونیا yani beriku ez birsa mamostayê xwe bibersivînim şu 2019 da min biryar da min got êdî wext hatiye min gelek helbest dinivîsandinê min di salê 2005-2004 da min dest pê kir min pêşî bi Tirkî dinivîsand piştre dema ez tam min xwe di zimanê Kurdî akademîk de min xwe pêş xist hem ji zimanê çapemenî hem jî ji zimanê ku em bêjin têkiliya di nav hevalên welat Parîs da dema ku em daxivîn ku min divî warî de xwe pêş xist min biryar da ez helbestê Tirkî bidim aliyekî û dest bi Kurdî bikim bi nivîsandina Kurdî bikim dema ku me helbest duan sala da me nivîsandin min gelek helbest jî nivîsandin heta hinek helbestên me em dikarin vêjin dîl jî ketin yanî hinek jî wan dabûn لي 2019 وقت ما قلت من بريار دا ام تشاب بكن يعني هالبستين كل بردستين ما هي يعني جونجاف ما ديت ما تشاب كر ما قام برهمه كذا كوم بكن ومن هافليك رونيا بله رونيا جبو من نافكي جرينج بلكي هنا كاس وك نافي كاتشكي ببينن بلكي هنا كاس وك فيجن نافي
vejin evîndarekî bûn yani vêj û ji evîna xwe re gotî belê rast e ronya evîn e lê ne kesayetî em bêjin ronya lêgerîna ronahiyê ye di şexsê em bibêjin wek dildar welat dema ku ez bi vî temenî ku bi temenekî di tarîtiyê de bûrî û heta niha hatim min ji xwe re wisa gotim got yanî gelê me jî welatê me jî di heman rewşa min dijî yani welatê ku ne azad ve di heman demê de ew jî yanî ew netew ew xwediyên wî welatî di lêgera ronahiyê de ne min wisa bi giştî nirxand û min nav lê kir ronya yani min got hem min îfade dikim hem gelê me îfade dikim siheta we xweş her bijî ji xwe lêgerîna ronahiyê bi rastî jî bi dawî nabe ji ber wê çendê ev lêgerînên bi vî awayî jî pîroz in belê em dikarin vê beşa xwe dîsa bi helbest xwendinekê bi dawî bikin belê kerem bikin sorerêç di neqeva peyvê û pênûsê de strenek çiyayî di dengê min da dinale û bi rûpelên spî xewnên xeter dipêçim radibim diçim li bendê helbesta şoreşa te diterpilim her diçim sorerêçin çi ji rengê evîna te û çi ji rengê xwîna min belê temaşevanên hêja û wêje hezên delal em ê di vê beşa xwe de jî têkiliya di navbera wêje û xwebûn û gerdûniyetiyê de were parve bikin belê kekê dildar wekê em dizanin heta niha li ser têgehên xwebûn û gerdûniyetiyê gelek pênase û nirxandin hatine kirin gelo em li gor pîvanên rastteqîniyê li gor pîvanên civaka dîrokî em dikarin xwebûn û gerdûniyetiyê çawa pênase bikin belê mamoste spas dikim têgeha xwebûnê meriv dikare bêje têgeheke bingehîn ya ku di afrîneriyê de pêwîst e esas be her afrîner an jî em bêjin her zindîwer mirov jî di nav da di heman demê de lêgerekî xwebûnê ye û di heman demê de jî rêwiyek e dema di destpêka vê rêwîtiyê de ku mirov ya jî ew zindî em bêjin çi dibe birabe dema ku di vê rêwîtiyê de rêya xwe şaş nekir û ket ferqa ku em bibêjin di rêwîtiya xwebûnê de ye mimkün e bigihê dawî dema ku gihîşt dawî jî dawiyê de qezancikirina xwebûnê heye ji bo her zindîwerî jî ez bawerim meriv dikare cûr bi cûr mînaka bide ji bo her zindîwerî jî yanî te dikarî darekê jî kevirekî jî zinarekî jî te dikarî ji xwebûneyê dûr bixî dema ku tu dî em aliyê xwezayê de dema em dinirxînin dema tahrîbata xwezayê de tu dî bi taybet jî ku li welatê me hakîm e yani dema tu binirxînî yani her tişt îro taybet vê sed salê de her tişt bi xwebûna xwe esasê pêwîst e têşe bigire û her tişt bi xwebûna xwe ancak dikare wate bigire û li ser wateke bingehîn mirov lê binêr û em bêjin navekî lê bike wek min got mer wate bidê îca ji ber vî bi rastî yani ez xwebûnê ez bi vê rengî dikarim pênase bikim ku her zindîwer di nav di heman demê de di nav tekoşîna xwebûnê de yani tekoşerekî xwebûnê ye mirov jî di nav da pêwîst e yani
دمان بحثا تێگەها ئازادیە دکن دیسا خۆبووین نەبە ئازادی ژی ناوێ yani riya azadiye jî di xwebûyînê de dibûre ez dikarim wisa pê nas Belê dema em qala xwebûnê dikin di heman demê de gerdûn tê bîra me. Yani têkiliya di navbera xwebûn û gerdûnîtiyê de têkiliyeke rasterast heye. Gelo xwebûneke xweser û em bêjin xwebûneke gerdûnî xwedî têkiliyeke çawa ye. Yani em hinekî dî jî dikarin wiha bêjin xwebûneke gerdûnî û gerdûnîbûneke xwebûnî mirov dikare çawa binirxîne. Wekî tê zanîn di welatê me de bi taybet em dikarin bêjin bi dehên salan heta me dikare bêjin bi sedê salayê tegoşîna xwebûyînê heye. Belê. Yani gerdûntî jî ku bi xwebûyînê pêkane yani dema ku netewek an em bêjin wek me got civakek ya jî takê kes jî me dikare wisa binirxîne takê kesekî ku xwebûyîna xwe dema ji dest da gerdûnbûyînê jî di heman demê de wenda dike meriv dikare bêje cewherê xwe wenda dike yani eger gotin di ciyê xwe de ve yani ku em bibêjin wek mirov em binirxînin bigirin dest dîsa yani wêneyê xwe diguherîne di heman demê de xwezabûyîna xwe diguherîne dema însan em bêjin wek mirov ji xwebûyîna xwe dûr ket di heman demê de ji cewherê xwe ku yani pê ahatiye afirandin û pêwîst jiyan wisa pê bêdomandin ji wî cewherî dûr ketî. Îca riya gerdûnbûyînê jî di xwebûyînê de derbas dibe. Yani gerdûnbûyîn jî bi xwebûnê pêkane yani di her şaxê jiyanê de jî xwebûyîn pêwîst e em bibêjin armanca însan a sereke be. Yani ez dikarim wisa binirxînim. Yani em dikarin bêjin xwebûniyeke gerdûnîtî li gor rastaqîniya xwezayê ya civakê ya jiyanê ya gerdûnî ye. Em bêjin xwebûna Kurdistanê ya Kurdan çawa xwedî xweseriyeke xwebûna welatekî Efrîkayê jî wisa xwedî taybetmendiyên xweser e. Lê di heman demê de di gelek rastaqîniyên bingehîn ên gerdûnê de dişibin hev, mîna hevin. Dîsa bi vê ve têkildar dema em lê dinihêrin bingeha wêjeyê jî, bingeha em bêjin berhemên wêjeyê jî di heman demê de li gor pîvanên xwebûn û gerdûnîtîbûnê hatine sazkirin. Mirov dikare teyîsandina xwebûn û gerdûnîtiyê di wêjeyê de çawa binirxîne. Belê. Yani xwebûyîn di wêjeyê de yani meriv dikare bêje têkiliyek bi vê rengî heye. Wêje neynika xwebûnê wêje pira di navbera xwebûnê yani em bêjin lêgervanên xwebûnê û wêjekare de ye. Yani dema meriv diçe dîrokê dinêre kesên di wêjeyê de em bêjin mesela gerdûnbûyîna xwe jî îspat kirine mesela wek em bêjin gelekî filozofê Kurd wek Seydayê Xanî wek Melayê Cizîrî her wisa Feqiyê Tayra heta digihê gelekî navdarên Kurd bi vê rengî ku bi wêjeyê hewildane yani teyîsandinekê bikin di berhemên xwe wêjeyî de hewildane çanda xwe dîroka xwe a qedîm ji nifşên nû nifşên di peywan re bê re bihêlin û bi wî gerdûnbûyînê bi wan bidin hîskirin. Mesela yani di vir de dema ku meriv lê dinêre meriv van berhemê wêjeyî de di heman demê de xwebûyînê divîne. Dikare xwebûyîna xwe jê em bêjin qazanc bike di heman demê de bi dest bixe. Belê yani mirov dikare bêje berhemeke kul Meksîkayê, Brezilyayê, Angolayê, an jî Çînê, Japonyayê li gor rastaqîniya gerdûnî hatî bite nivîsandin di heman demê de bang û gazî li hest û ramanên Kurdekî jî dike. Yan jî yên Erebekî dike. Wek mînakê din we berê niha got mirov dikare em bêjin berhemên Feqiyê Teyraniyê wekî em bêjin Baba Tahirê Hemedanî wekî berhemên xwebûnî û gerdûnî jî pênase bike yekî Efrîqayê jî guhdarî bike li wir em bêjin xwe têda dibîne. Belê em niha bi helbesteke we
navberê bidin بله sohbeta xwe em berdewam bikin. Kenem bikin ji me re helbesekê بله مامۆستا bixwînin. آخ هەڤال من بەرسivên silavên te yên ji bişirînên agîdî bi bêhna binevşên bihara welatê azad li ber bircên paytextê veşartî li benda hevhemêzkirinê hiştibû. Lê min çi zanîbû te bask hejandiye di bayê koça lezgîn. Te barana payîza zer û ziwa ji sorkaniyên çavên me re hiştibû. Te birîna bêwartiyê bivîn û pakexwîna xwe şuştibû. Ref bi refên baz û qolingan xemgîn, şevgerên li şiveriyan, şêr û pilingên nobedarin li şkêr û geliyan, bi sonda tolê bi îsyan û kîn. Du destên te destana cengê, navê te neqişandî li kevirê sengera serkeftinê. Gelo wê kîjan mirin bikarive bi te şabe û wê kîjan kilam bikalîne vê xatirxwestinê. Her bijî dilê we ava, mala we ava, dengê we dinê be. Kekê dildar dema em me berê niha jî behs kir. Dema em li dîroka wêjeya Kurdî ya klasîk dinhêrin, em dibînin ku gelek hêmanên xwebûnî di nava xwe de dihewîne. Lê di heman demê de ew hêmanên xwebûnî taybetmendiya giyanekî, hişekî gerdûnî ne. Mirov dikare sedema vê çawa pênase bike, çawa binirxîne. Yani yekê mîna Ehmedê Xanî, yekê mîna Feqî Teyran, yek li Culemirgê, yek li Miksê dema berhemên xwe nivîsandine. Çawa em bêjin li gor rasteqîniya gerdûnî nivîsîne. Belê mamoste wek we jî anî ziman yani di berhemên pêşengê Kurda da yên pêşengê wêjeya Kurdî heta rojemeyî îro hanîne divan berhema de jî dema ku meriv lê dinêre ji xwe gerdûnbûyînek esas e yani di berhemên wan da yani meriv dikare ji pencereyek vekirî heye ji bûyî ku di gerdûnê de her kesek ku bixwaze em bibêjin Kurdistan ya jî axa Mezopotamyayê çi ye û dewlemendiyek çawa ye erdnîgariyek çawa ye xwedî qedîmiyek çawa ye dîrokek çawa ye di vê berhemê de yani van berhema da bi taybet wek me behs kir gerdûnbûyîn xuya dike yani ji bo wek te jî anî ziman yani li gelek welatên yên cîhanê dema ku ev berhem eger heta rojemeyî îro mer dikare bibêje yani belkî kêmasiyek vêjî ji bo em vêjin wêjekarên me wergervanên me bi taybet ku van berhema wernegerandin û li cîhanê hîn bêtir nedanin naskirin dema meriv lê dinêre têkiliya xwebûn û em vêjin wêjeyê wek me jî anî ziman yani wek te jî anî ziman di vê van berhemên pêşengê Kurd da esasin û xuya dikin ku gerdûnbûyîn ancak bi yani bi xwebûyînê pêkan be. Divan berhema de jî wisa meriv digihêje qenaatekî û meriv xwedî tespîte yani divir da ku meriv dinêre wek min got dîroka gelekî eştara bêjim nasnameya gelekî her wisa bûyî va gelêdayî axa gelekî dewlemendiya wê axê xwezabûyîna wê axê hemû yani ew jî parçeyek ji xwezayê parçeyek ji gerdûnê ye ji ber wî jî yani tekoşîna gelê Kurd em bibêjin di aliyê wêjeyê de jî dîsa di heman demê de mer dikare vê ji tekoşîna xwebûyînê ye. Belê bi vê ve têkildar ez dixwazim bêjim bi rastî jî têkoşîna azadiya gelê Kurd ya ku bi dehan salan e berdewam dike di heman demê de gelek hêmanên gerdûnî di nava xwe de dihewîne. Tekoşîneka xweza parêz e, civak parêz e, em bêjin nirxên pêşverû yên dîrokê parêz e, dîsa em bêjin hemû nirxên gerdûnî di parêz e. Yani mirov dikare bêje têkoşîna azadiya gelê Kurd her çi qas wek têkoşîna gelê Kurd tê binavkirin jî lê têkoşîneke hemû gelan e. Têkoşîna gerdûnê. Û çawa çavkaniyeke xwe ya bingehîn ji hest û ramanên gerdûnî digire, ji berhemên wêjeyî yên gerdûnî digire, di heman demê de dema em lê dinhêrin çavkaniyeke bingehîn ya wêjeyê jî. Mirov dikare vê çawa binirxîne yani têkoşîna azadiya Kurdistanê bi kîjan taybetmendiyê xwe bûye çavkaniyeke wêjeyeke xwebûnî û bi taybetî jî ya gerdûn. Belê mamoste.
yani tekoşine azadiya Kurdistan bi taybet divî 40 salê dawî da yani gelek nirx afrandiş bû mirovahiyê. Gelek em bibêjin yani dema meriv lê dinêri û meriv lê vedkolin lê dinêrî li cîhanê heqetan tekoşinek xwebûyînê ne tenê ji bo gelê Kurd tekoşîna xwebûyînê ku mirovahî xwebûyîna xwe qazanc bike bi dest bixe di heman demê de aştbûyîn yani divê tekoşînê de heye. Dema lê dinêrî li cîhanê heqetan yani tekoşîna gelê Kurd tekoşîna azadiya Kurdistan ji bo her kesî bûyî çavkaniyeke ku yani pêwîst nirx were dayînê pêwîst e lê were vekolandinê ji bo em bibêjin heyamên pêş bive referansek yani taybetî jî ji bo berhemên wêjeyê. Belê taybetî jî ji bo berhemên wêjeyî jî dema lê dinêrî dîsa wêjeya gelê Kurd vî 40 salî da merv dikarî jî li cîhanê di lûtkeyê de yani merv dikarî asla herî jor dayê berî niha jî me behsê berhemên Seydayê Xanî kir niha divê serdema me îro da jî gelek şopdarên van nivîskarên me van filozofên Kurd ku pênûsa wan hilgirtin û bi layıqî jî pênûsa wan em bibêjin dixebitînin bi zimanê Kurdî dixebitînin gelek şopdarê wan jî hene yani merv dikarî bi vî rengî bigire dest yani wêje û xwebûn ji hev nequtin mamoste yani di her hêlê jiyanê da yani wêje dikare bive bersiv bive neynika xwebûnê ku mirov çawa xwebûyîna xwe çawekî bi dest bixe xwe bibîne an mer tekoşîna xwebûnê de diçe astêdayê di heman demê de wêje wekû dibêjin aracik Belê amûrek belê. Amûreke yani bikararîna hestewariyê de hestariyê de ku tu xwe pê îfade bikî yani. Belê. Bi rastî sohbeta me çi qas bidome dawî lê nayê. Lê em hatin dawiya bername xwe jî em dixwazin dîsa hûn bi helbestekê hestên xwe biherikînin dilê temaşevanan û em bi wî awayî bername xwe bigirin. Kerem ki. Belê mamoste. Ji çar çavên warê min xwîn tê û di niqute bi ser çiyayên engîn de. Qîr bi qîr, girî bi girî gulên şînkeş, stûxarman bi çûyîna generalekî gerdûnî. Ji ferhenga êşê tîpên navê welatê min bi birîna nivîsandiya Xwedê. İlhaq û halan û talan, zulumdariya Nemrûdên hezarê salan, ji mîtan û kardox û medan, ji dîroka dihevî xwîn wervî vê qederê. Lê îro em nifşên roja jorin, ji dîrêjên wê yên dirêj welidîne. Me ayetên azadiyê bi xwîna xwe neqişkiriye li gerdena çiyayên sîngspî. Me destanên dewrguher tomar kirin, bi şûrên bêkalan û bêdestî. Sond bûye xwîna weşçav û gezebên dayîkan rijand û herikandiye. Yên xwedî welat û bihiştxelat emin. Yên teres û tirsonek, dilxuşûş û piştişkestî winin. Yên bi dûmana soringa sînoran çavan li we kor bikin emin. Yên di tûk û laneta mafdara da bixeniqin û li sergoyê dîrokê birizin hûnin. Mala te ava, dilê te ava, dengê te dinibe. Em ji bo beşdarbûna te ya bername me bîra wêjeyê gelek spas dikin. Em di kar û xebartên te yên ji niha pê de jî serkeftin û serfiraziyê dixwazin. Spas mamoste mala we ava û sersera serçavara hatin. Kedawa sax ve kedawa gelek bi nirx û bi wateyê. Em jî pir spasiya we û hemû kedkarên ku keda wan divê bernameyê de heye em spas dikin û dubare bi xêratina we dikin û siheta we xweş. Spas dikin mala we jî. Belê temaşevanên hêja û wêje hezên delal. Em îro careke din li Amedê bûn. Me dîsa bi hevra xwe berda bîra wêjeyê. Mêvanê me yê hêja û ezîz, helbezkar, dildar welat bû. Me hem derbarê kar û xebatên dildar welat de
هم جی درباره تکیلیا د ناوبرا ویژه خوابونی و گرونیتی دا فکر و رامان خواب وره پار بکر و ما دید که د ناوبرا خوابونیتی و گرونیتی دا تکیلیا که راست راست هیه که یک به یادن نابه بله ویژه جی تکیلیه که خواه یا بنگهین جوه تکیلیه دیگره چاپکارنی که خواه یا بنگهین هم جی خوابونیتیه هم جی گرونیتیه دیگره بله ام حتی برنامه کدن نها خاطره خواه جواد خوازن ام دبیجن حتی برنامه کدن دیسا بمینند ناوا خیر و خوشیه دا وکه هر جار ام دیسا دوباره دکن به بیر نمینن به ویژه نمینن به بیرا ویژه نمینن